Beşa duyem Sal 1915 heyve Nisanê bû. Em wê şevê şeva qirkirina Suryaniyên şimşimê ji devê xateya ku wê jî malbata xwe di vê komkujê de wan da kiribû guhdarî bikin. Demsal bihara dawiya Nisanê bû. Gundiyên me jî hemû di nava karûbarê xwe yên rojane de bûn. Şivan li quntara çiyayê çûlo û hecertûnê pezên xwe diçêrandin. Gavan li der û dora çemê bejek li ber garana gund bûn û gundiyên me yên din jî hinekan rezê xwe dipêçandin, hineka sêncên baxçê xwe diedilandin, hinekan spîndar dişiriqandin û hinekan jî çandinê dikirin. Hasilê hemû gundiyên me di nava karûbarê xwe yên rojane de bûn. Haya me ji bayê felekê ji hatina neviyên dêlegirê tune bû. Heta wê roja reş, wê roja ji mirovatiyê der, wê roja har û hovan. Wê rojê Xwedê me radestî celadan kiribû. Me berê jî navê van hovan bihîst bû. Wisa hov bûn ku ji bonê zarok razên me zarokan bi hatina wan ditirsand û dixewre dikir. Lê ew tirsa ku me zarokan pê ditirsan hatibû serê me dayikan jî. Wê şevê ji bilî tawî û bawiyan em hemû dixew de bûn. Xewa xweş, xewa heyva Nîsanê me ji ku zanibû ku wê bê xewa xweş bibe xewa mirina me. Wê şevê heyv xemgîn û stêrk jî bi halê me digiriyan. Wê şevê leşkerên Elî Osman guhê xwe ji dengê dilê xwe re girtibûn û hevsarê hobîtiyê jî qetand bûn. Ji bona qirkirina me şimşimî dorpêç kiribûn. Wê şevê ferman ji Stenbolê gihaşt bû axa bav û kalên me. Beriya wê şevê min ev hobîtî di xewna xwe de jî bidîta minê jê bawer nekire. Wisa hov bûn ku jinên ducanî jî dikuştin û zikê wan diqelaştin, zarokan ji zikê wan derdixistin û wekî mirov êzingan qet bike wan qet dikirin û davêtin. Gola Xilxalê Min çîroka gurê manco zanibû, bêçawa kar û berxan dixapîne û wan dikuje. Lê min nizanibû gurê manco tûranî bixwe bûn. Xatê digot hatin law hatin û hatin hîre hespê wan û tîqe kenê wan hîn jî di bîra min de ye. Ne ji Xwedê ditirsiyan ne jî ji evdan fedî dikirin. Xwezil bila devê van dar û deviyan hebûna û zulma ku wan li me kiribû ji dinyayê re bigotana. Xwezil bila rojekê ziman bikete devê gola Xilxalê û newala Dehlê û bila tiştê anîbûn serê me bigotana. Wê şevê ne cîrantî ne jî kirîbatî mabû. Cîrantî jî û kirîbatî jî di nava du rojan de ji holê rakirin. Dema ku min xaltîka xatê nas kir, temenê wê ji sedî zêdetir bû. Heta ku neviyên wê digotin 115 salî. Diranekî di devê wê de nemabû. Pişta wê qulûz lê hîn jî wekî berê li ser hiçê xwe bû û wiha digot: Xwedê ji Sultan Hemîd û wan qoşrûtên Kurdan re nehêle. Xatê di dema qirkirina şeniyên Şimşimê de ango 1915 zewcandî û kurekî wê jî hebiye, lê wê jî nizanbû çi hatiye serê kurê wê. Dibe ku kurê wê jî di nava qefle jin û zarokan de hatibe kuştin. Xatê digot em bi dengê qîrîn û qerebalixa gundiyan bi xwe hesiyan. Te li ku dinhêrt ew bûn. Hinek ji wan bi Tirk û hinek jî bi kurmancî diaxiviyan. Deriyên me dişkandin û tevlî pêlavan hetanê oda me ya razanê jî hatibûn. Ewlî zilaman ji malê derxistin û wan der û dora dêra mezin kom kirin. Û paşê jî wan bi hêla newala Dehlê ve birin û li wêr bû şîrqe tivingan. Hêdî roj jî bi qasî du bejna bilind bûbû. Vê carê jî hatin çiqas jin û zarok hebûn li ber dêrê civandin û qefle bi qefle me bi hêla çem ve birin. Zarokan di gola Xilxalê de difetisandin û jinan jî bi xenceran û singiyan dikuştin. Xwedê nêne serê tu evdên xwe. Hov bûm kurê min hov bûn. Hov. Min ji xaltiya xatê pirsî, kanê qala xwe bike tu çawa ji destê wan xelas bûyî. Digot Xwezil ez jî xelas nebûma û bi salan min wê êşê nekişanda. Seyroya cîrana mala babê min, Seyran Axurt, li ber çavê leşkeran bi destê min girt û min ji nava destê wan hovan xelas kir. Min bir mala xwe û paşê jî min bi kurê xwe Reşîd re zewcand. We ew hobîtî nedîtiye û înşallah jî hûn ê nebînin. Dîtin û gotin tu carî nabin yek kurê min, nabin yek. Niha bi dehan neviyên xatê hene.